Serketinê şeytan. Divê em ji hewaldin xerabiyên damoratên enî şeytan ku dixwaze deriyên herem û keramabirên dan yan xerastaniyê hilweştnin, hêşiyar bin. Di vê beşê de ji nemayê de polîs û demayênan Gonert ra û bi piştikî ku polîs li ser dehalatê da şandî peyva polîs bi alîkayiyê pirsgirêkeke pir girîng e. Vê mijalê dibe û evî rewlê şeytan e ji berî ku xebandinê şeytan berî rastî rastî da di deriyê kurnatê de xebantinekêka cîhan bi wakayên nîsaniyê bike, dîtin û polîs li ser vê yekê dipeyivê. Bila xwe bidin ayetên di du kurnatên dew yek dew di du dew pênc ku bi sêyemînê xambindinê şeyatan hatin selkatinê dew di du la tiştê ku ez dikim. Ez ê bikim da ku firsetinê ji yan ku firsetinê dixwazim qada bikim ku da ku ew jî wekî me bi tiştî ku pesna xwe dide de werin dîtin. Polîs şandî mezin dengê kesên ku îşarê şandiyên we dike ji ber ku ew ne şandiyên resê na ev helwakiyê Hêsdariyê ji bo polîs ji ber ku divê xwe biparêze û eşkere dariyê re bibêje ez şeytan im. Rastiyê em û ez hewa dîtim ku vê yek ispat bikim. Em biçin biçin min ev wezayîf heldabêjdar lê eyan ku ez ê hilbajarêtin Xwedê yên lê mirovên wê hanîn ku qasda derewî ne. Ez mecbûr im ku lê ser vê mijarê biaxivim. Dewsisê çimakî yan wa şeytan in derewî ne û felbazên ku wekî şeytanên mezîye hatine xerab beden hewna Bi rastiyê şeytanên Mesîh in û Pûlis berdewamî dike û dibêje dewçar û ne ecîba çimakî şeytan bi xwe rûlê xwe digehirîne û melîketên rûnahiyên ne xaş e ku xizmetkariyê ji Bêgehan harîn û mebest jî peyva xelamê xelamayên şeytanên ku rolê xwe dikehirînin û em ayetan temam dikin. Hew jî xwe dikirin û xelamanê rastî diyarî ku dawiyê wan wî li sikût kirinê wî bi. Pûlis fem dike ku ebatê û bû debû dewasiyê conê ra mejir dibe û ev destwatayê bi mamosteyên dawariyê ji kesên ku mezinkin didin tê kirin. Hev qesedenê ralûyê inî li rastî qesedê herî girîng e û derawîn e û yekî hinî de werin sipintinê pirtûkê de li ser çend xalayan bifikirin û kazahîn. Yek şeytan bi afirandindin adaliyên û afirandinên dixwazin û yek tên de bêtenin Mesîh da xarî û pêk şeytan vê yekê û li derî kurnatê de pê rêya şeytan da derewên inî ku em ê li ser dixwînin û dipeyivin dikirin. Em mijarên dikirin ku ev sedaman vê yekê yan ku polîs berî da destpêk nemayiyê da di di du kurnetê da di du dehe dew yek da vana gotina jin navîsê û li ser gesê gotin dibêkin dibêkin dehe û hinî li ku bibihînirin ez jî çimakî yan ku min biaşixînin ager min tiştikî Bi her têrim û li ber Mesîh ji bo wê yan dew yek da ku Îblîs me nexapîne ji ber ku me fikiran wî nizanî. Hêza bike bersivê şeytan, şeytan da hewal dayîn û jeldokirin dûrî gurnate da bû. Dekabirin û yeketîn da wî deriyê da pirî çelek û bû hewaldaniyên çi şeytan bi teviyê û perafikiyê mijar ku cesîsê jî ra duh dikirin. Û Yuhenna dew heftana Îsa da Yuhennana dew heft 20, 21 da dibêje 20 û ez dinin ji bo van naxwazim. Mebsût ji beyva vana inî qasedê li ji bo aliyê ji wî bê gotina xwe bi min bawar dikin. Hinekî bawermendiyên her temam in 21 da ku ew ê hemû bibînin yek çawa ku tê bi min ra bavê û ez bi tê ra min tu ku ew jî bi me ra bibînê kî ye yan da ku didîn bawariyê bikin kî tê ez şandime. Ji ber vê yekê şandime her gavê hew didê ku yeketî axa bike ji ber ku ew dizanin ku mirovên ji berî hezkirinên me jî hevdi ra bû Mesîh bawar bikin û Iblîs jî vê yekê naxwaze. Di du şeytan dixwaze hêşa kifkirineke kûr bike. Di ku ew mezinkinê nadîn. Polis li ser vê yekê pirî da du Korintê 4 sisê 4 da got. Sisê lê eger mizgîniyê me feşertî ew ê jî bû yan ku helayê dibînin. 4 da navê wana da xwedayên va zemanên kijên û şeytan. Wê hêşa kifkirin kûrî kirin. Da ku ronahiyên mizgîniyê rûmet Mesîh ku şûret Xwedê yan bi sûrê wan da bibe qir. Şeytan bi hêza kir dike û çelekê û hêşa nebawerîne ku dike şeytan jî bû Korintê hêşa bawermendiyên dixabitin û hev yek me digihanê xelayê şeyman. Sisê şeytan jî dixwaze hêşa bawermendiyê rastî xerayê bike û di ku ew bi tevahiyê ji Îsa ra nebe Mesîh û Polis li ser vê mijarê bi mirovên li dêrûyê Korintê ra dipeyivê ku Polis bawar bû ku xerastiyên bûn li jêr ra dêrokên Polis da di du Korintê sisê dew yek da dibêje. Lê ez ditirsim ku çawa mir û bi helakdariyê xwe hewa xebandinê wesayê jî hêşî wî jî sedabûnê xerab bibin. Yan ku da Mesîh tê ne. Ji ber vê yekê sedema bengehên û herî tiştên ku di deriyê Korintiyê da diqewime hevî xebandinê şahidan. Hev em birinin pirsikekî ji ber riviskê û pirsivikî vîdokî. Em çawa dikirin şeytan dike bibin û nihalin ku ew nihatî xwe yan xerab bibe çi bin. Mizgîniyê hevkî em dikarin bi alîkariyên Xwedê wî tenê bibînin Polis bi hêza şeytan dizanebû ji berî vê yekê ew li ser wana xemgîn bû. Sedema ku hewê pirî xemgîn bû ew bû ku Korintê tiştên ku Xwedê ji me re dixwaze nedikirin û wekî xebandinê da şeytan bûn. Gava ku Polis nemayiyê Efesiyê da dawiyê vê nemayiyê di nefîsê wî jî xerastaniyê li ji wan re nefîs û bi awayiyê piraniyê. Bawermendiyên Efesiyê piştî ku bawermendiyên bi hêza şeytan bûn û piştî ew pêrameynê ibdayê da bûn û şeytan nizanî di berî lêgavê ku wan alîkariyê mizgîn ca kir û li ser kolînê serokên yan bibêjerin Efesiyê pirtûkên sîwar didin pirtûkên li ser lêkolên zanim. Polis ji berdewamiyê da Efesiyê yan ku Mesîh qebûl kirin û bawermendî bi wî anîn. Di nivîsî wana hêşiyê dikin. Werin bibînin hinî dikirin û şeytan tên bibînin herî çend wî carna ji wê re abrînî kirin. Polis dibêjî çilakî Xwedê hela bû. Sêranavê Zeraxan Xwedê ji bo vê beşê kitabê pêroz dikir di Efesisê de beşê 6 ayetê 14 yan de werin girtin 77 14 de pirsgirêkin piştî xwe bi rastiyê kirin bide. Di Korintayê de ewan guhê didin derawiyên ne ku rastiyê ji mamosteyên derawîn û çikin radasiyên xwe bikin. Bi rastî di Korintayê de divê yan yek pirî hebû ji berî tekahiranê wan yan jî rastiyê diyarî dûr û lingê wî bi hezarî û mezgîniyê hişdariyê piştin û 26 da berî herî tişt mertaliyê bawariyê helkariyên ku hinî bi bikin hemû tirin giringirên yan xerabê û bitim mirin. 27 û ya helapiyên xelaskayê hatîn û şûrê ruhê ku peyva Xwedê yên. Peyva Xwedê tiştekî û ku şeytan ji nefirin dike. Ji ber vê yekê Îsa peyva Xwedê bi kurê înî demê ku ji helayê şeytan vê hatî çerbandin û lê ser nifîsdaniyê nifîs bû û beşê polis vê metakaliyê diqatin li Efesisê ku wanayê leşkerên Romayê û ku di navê ber lêkolên kirin. Wê bi keraniyên gunehê bi da û axifitîn lê Efesisê yan 6 8 da rastî li ser tiştekî pirî giring ku hêza da di. Hemû wexê bi herî duh û duyemîn bi ruhê ra berdewam bike û bi hemû bi hemeferatiyê û derokê kirin li vir yekê temaşe bikin û temam hemû pêroziyên û em dikarin hemûyên bidin şeytan û polis dixwast ku Korintiyê ji vê yekê bizanibin. Di hemûyên dema da pişkî ji nifîseyara pêroz pirî tişwaqa ker haye ku em ê yan Yaqûb 4 7 de dibînin ji ber vê yekê ser li Xwedê bidin li hemberê şeytan pirsgirêkin ew jî ew biririn hew zarokên mezin e. Piştî li ser telametbûyên Xwedê hatiye avkirin û di hemûyê demê de li dijê şeytan bisikihanîn bi tenimenabûn û Xwedê em bi rastî lê hemû birin şeytan redawastin. Bitros di namayeyekê de dibêje bi hêza kirin û Bitros nifîs û ku bi hewayê ku em prensîbên axaftinê xwe yan îro nifîsdanî vê girtinê yan. Yek Bitros 8 5 hêşyara bûn û hêşyar bûn û çimakî dibêjin wî ebala iblîs wekî şerakî diqarî û li yekî dikerî ku diqerî tên. Ji ber vê yekê em bi hinî prensîbê ku divê em hewa bidin û kî dibêjin binexînin û prensîbên 18 da serketinê şeytan. Divê em ji hewaldanê xerab înî dûmara bikin û yan şeytan heştyar bûn kî dirê û wezayê heramê helwaşiyên xirastiyên didin.